Daxuyaniya Desteya Kargîrî ya Hizba Dêmokrat li derheq biryara Austarliya bo bir terorîst naskirina spaha pasdaran. Li 20 hefte çiriya paşina 2025 de ji aliyê vezîrê navkûyê û dadstanê giştî Austarliyayê ve li Daxuyaniyeke hevpar, spaha pasdarana rejima İslamiya İranê vek piştevanê terorîzma hikûmî hate naskirin. Ev biryara devleta Austarliyayê piştiviyeke hatedan ku li sala 2020 çarede çendin navend û damezraweyên vî velatî kevtîne ber êrîşan û piştebelgeyanda. Xuya ku ev êrîş bi piştevaniya spaha pasdaran hatîne kirin. Li rastiyê de spaha pasdaran ne tene piştevanê terorîzmê ye. Belku bikwe jî hatîne serkara rejima İslamiya İranê ve heta niha, çili navxweyê İranê û çili derveyî İranê, sedan kiryaren rasterast û nerasterastên terorîstî kirine. û mirov dikare ve mezintirin rek kirava terorîstî ya cîhanê bîne hiseb. Em ve biryara devlet û dezgeha dada Austarliyayê bilindinir hinin, û vek biryareke serast dizanin, li vî halî de jî hîvî dikin ku devletên demokratîkên Rojavayî, bi taybet yekîtiya Ewropayê ve biryar û pêvajoyê, ku heta niha çendin welatên din en vek Amerika, Kanada, Biljîk û çendin welatên din li pêş xwe girtîne, berdevam bikin. Bi ve yeke mirov dikare bo terorîzma hikûmî ya spaha pasdarana rejima İslamiya İranê, ku rasterast bi fermana Elî Khameneî rêbere rejîmê kiryaran cî bi cî dike, sînoran dabîne û evlehî û aramiya navnetevî biparêze. Hizba Dêmokrata Kurdistana İranê Desteya Kargîrî.